Türkiye ji bo hilbijartinên xwecihî Sûhuyekê adarê çû ser sindoqan. Li ser van hilbijartinan re 8 roj derbas bûn. Lê heta niha şaredarê bajarê mezin ê Îstanbulê nediyar e. Li gor encamên nefermî berbijarê Tifaka Millet Ekrem İmamoğlu di van hilbijartinan de serket. Lê di van hilbijartinan de 330,000 dengên şewitî an ji dengên betalbûyî derketî bû. Partiya Dad û Pêşvebirinê xwest dengên şewitî ji nû ve werin hejmartin. Li ser îtiraza AKP hejmartina van dengan dewam dike. İmamoğlu li navenda şopandina hilbijartinan gav bi gav agahiyên dawî ji bo İstanbulyan parve dike. Li gor rewşa dawî heştî ji sadî dengên şewitî hatin hejmartin. Dîsa li gor İmamoğlu ferqa di navbera her du berbijaran de 16,106 dengên. Gel welatiyên li İstanbulê piştî 8 rojan li ser van hilbijartinan çi difikirin? Welatiyê bi navê Habib Güner bawer dike ku dengên şewitî encamên hilbijartinê naguherîne. û wiha dibêje. Kullanıldı. Sayın da doğru. İtirazlar tabi olacak da şu denk hatin daim. Hejmartin rastin. Rastî etiraz de hebin. Lê ez bar nakim ku hîle di van hilbijartinan de hebin. Tenê heya aliyek dixwaze qazanc bike. Encamên hilbijartinê dibe ku ji ber saziya hejmartina dengên hîlewere guhertin. Lê eger hejmartinek adil were kirin encam nayê guhertin. sayım adil olursa tekrar sayım sonuç değişmez. Mehmet Yüce Dağcı yek ji wan welatiyane ku bawer dike ku Partiya Demokratîka Gelan Kayyum avêtiya li ser İstanbul, Ankara û İzmirê dibêje pê dengên şewitî encama hilbijartinan naguhere û evî jî wiha got. Öğrendik. YSK'da bunu açıkladı. Hefteyek li ser hilbijartinan derbas bu. Komisyona Bulunca hilbijartinan jî daxiyonî da ku biraz Ekrem İmamoğlu şaredarê bajarê mezin İstanbulê qazanç kir. Li dema em li enceman dinerin tiştekî zelal tune. İmamoğlu destûrnameya xwe ji bo bajarbaniyê dixwaze li ev nayê dayîn. Sedema nedayîna wê jî ji şaredarê bajarê mezin İstanbulê gelek dosyayên neqanûnî hene. Wekî mînak 384,000 kes her çi qas li wir naxabitin jî ji wê derê pere distînin. Min vekî HDP'yî dengê xwe da CHP. Bila ev jî ji bo AKP bibe dersek. Bila li gor vê yekê gavên xwe bavêjin, bila bizanin ku Kurd hene û bila mafê berbijarê qezenckirî jî were dayîn. Dîsa welatiyê bi navê Özkan Özkanlı jî dibêje me bawer nedikir ku encam di ev qas dereng bimîne. û dîsa dibêje CHP di van hilbijartinan de serketiye. Evde çalan evraklarla ilgili Aydiyayek te gotin debe ku gelek belgeyên neqanûniyên şaredariyê hebin dîsa debe ku ji ber van belgeyên encamên dawiyên hilbijartinan nêne aşkira kirin. Em tenê ji dûr ve lê denêrin dikarin analyze bikin. Tişta xwe dîke jê dide nîşan ku ev tişt rast e. Her wiha Ali Fuat Terzioğlu dirêjbûna vê pêvajiyê bi hêzên derveyî welat ve girê dide û wiha dibêje. Benim görüşümüm Ez bawer dikim ku destên zilamên cemaeta Fethullah Gulen divan hilbijartinan de heye. Kê ev hilbijartin qezenc kiriya pêwîst e mafî were dayîn. Eger nehiqûqiyek hebe pêwîst e ev deng ji nû ve werin hejmartin û biryar were dayîn. Dîsa eger li vî welatî demokrasî hebe ez ji Birêz Tayyip Erdogan bawerim ku eger İmamoğlu hilbijartin qezenc kiribe qet mafê İmamoğlu nayê xwarin û bajarvaniya wî wê bê qebûlkirin. Herî dawî Partiya Dad û Pêşvebirinê ji bo hemû dengên İstanbul ji nû ve werin hejmartin serî li Komîteya Bilintiya Hilbijartinan da. Membotanî, Deng Amerika, İstanbul.